Sînatorekî Amerîkî tekez dike ku ji mafê gelê Kurd e ku biryar li çarenivîsa xwe bide, wekû çawa gelê Amerîka biryar li ser çarenivîsa xwe da. John Kennedy sînatorê Amerîkî yê ser bi Komariyan ve di derbarê vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê daxwaza berçav ronî kir û got, Ji ber guman li rastî û dirustiya biryarê heye, pêwîst e Amerîka vê biryarê bi zelalî şirove bike. Her wiha John Kennedy sînatorê Amerîkî got, Ew kesên ku Amerîka damezrandine û bûne sedem ku gelê Amerîka biryara çarenivîsa xwe bide, pêwîst e ji bo Kurdan jî mafê biryardanê li çarenivîsê were misogerkirin. Ji ber gelê Kurd yek ji wan gelan e ku heta niha bê dewlet e. Lewma ji mafê gelê Kurd e ku biryara çarenivîsa xwe bide. Her wiha wî sînatorê Amerîkî got jî ku pêwîst e Amerîka berdewam spasgozarê Kurdan bin ji ber ku Kurd hevpeymanên Amerîka bûn di têkşikandina DAIŞ'ê de û pêwîst e ew hevpeymanî bihêztir bibe. John Kennedy di derbarê biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê eşkere kir ku heta wekû niha ne zelal e biryara Amerîkî rast e yan na. Lewma daxwazê ji biryarbidestên leşkerî û ewlehî yên Amerîka dikim ku berçav roniyekî bikin ji rewşê re. Di dawiyê de sînatorê Amerîkî got ku ew dixwazin piştrast bibin gelo hêzên Amerîka wê ji Sûriyê vekişin yan na. Ew jî da ku kar ji bo parastina Kurdan piştî vekişana hêzên Amerîkî were kirin û pêwîst e di siyaseta derve ya Amerîka de exlaq hebin da ku hevpeymanên Amerîka newne paşguhxistin û rastî karesatan nebin.